Wêneyên cangoriyan û çiqinên zeytûnan di dest de û bi armanca şermezarkirina êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê ku di bîstê rêbendana 2018 de pêk hat, bi hezaran gelê Çiyayê Kurmênc ku li herêma Şehba hatine koçberkirin, xwepêşandanek li dar xistin. Îro em dilê me Efrîn e, canê me Efrîn e, roniya me Efrîn e, dara zeytûnê, axa me, milk mewalê me yê Efrîniya. Îro em çaverêyê wê rojê ne ku em biftilin Efrînê lê dîsa jî em ser dikin, dîsa jî dewleta navnetewî hemî hîro bêdeng in. Lê em hêvî ne va berxwedana hêzek e, va berxwedanê milet quwetek e. Ê kanibe wê dagirkeriyê ser Efrînê û ser Rojava û li ser tevayî Kurdistanê û Rojhilata Navîn bişkînê. Em dixwazin em vegerin Efrîna xwe. Efrîn Efrîn e û Efrîniya ye. Em bi berxwedaniyê tê naskirin. Efrîn bi gelê Efrînê bi berxwedaniyê tê naskirin. Em wek du sal wek gelê Efrînê li herêma Şehba em berxwe didin û em ê bi sala jî bi deh sala jî berxwe bidin. Em wek gelê Efrînê qerara me, îsrara me vegera Efrînê ye. Biçûk û mezin di xwepêşandanê de Efrîniyan slogan û bangên vegera Efrînê bilind kirin. Her wiha dirûşma û pankêrtên dilsoziya bi Efrînê re rakirin ku tê de narazîbûna xwe ji bêdengiya cîhanê li hember kiryarên Tirkiye û çekdaran derbirîn. Em heta mirinê em li piştgiriya Efrînê xwe ne, em li êviya Efrînê ne. Milet hemî cihê xwe li vi derê nalive. Heta vegera Efrînê çi dibe bila bibe, çiqa êş û zilm û zor tune bîn, birçî bîn, êş, nexweşe, hîro em ber xwe didin li Şehbayê ya em vegerin Efrînê. Û em dîsa jî em dibên em di hundir Şehba de ne, em hatine em dibên em ji bo Efrînê, bo Efrîna xwe, Efrîna me yanê wekî em dibên em tu carî ji bîr nakin Efrîna xwe. Hîro em dibên gerekî her kes binirê, dewletê navnetewî, hîro dengî me em dibên ban dikin, bi qêrniya xwe em ban kin, hîro em ê berxwedanî bikin bila dewlet li me binirin, hîro dengê me bigînê, hîro ji me re helikê dînin. Hêjayî gotinê ye ku artêşa Tirk û komên çekdar berî du salan êrîşa Efrînê kiribûn. Ji wê çaxê de nêzî 300,000 gelê herêmê ji warê xwe derbider bûne ku beşeke mezin ji wan li Şehba dimînin. Her wiha gelek tawan û binpêkirinên dijî mafê mirovan û derheqê xweza û samanên Efrînê jî hatine kirin. Newroz Reşo Dengê Amerîka ji cihê derbiderbûna Efrîniyan, herêma Şehba.